Mala Şivan Berrûşkî, êk ji çalakvanên diyarên devera Badîna ye, ev rû spêdê hêzeka demamikdar ser bi mala wî de girtiye û di nava xêzan û zarokên wî de bi cilûbergên şevê ji mal derê xistiye û çarenivîsê wî diyar nîne. Hal ber derûkî bî, hema mosta derûk vekir û em bê sitare jî bîn. Yanî heke vê gazî nekiriba dayêne xurfê ve. Min jî min jî gotê min hosta derûk vekir sehkimê şeş heftek in û em ser û çavê wat girtî bîn. Hema hat şivan xwedê yê bê sitare bî. Hema hosta çingilêt bî rakirin. Me hindî derûk dev da hatine jûr ve. Şivanî û şivanî wisa gotê dê cilkêt xwe kimê destê xwe havête mobayla xwe şivan pal da. Sê çar du sê şeqek lêdan havête wêrê hema piştî yanî ku da dest havête mobaylê ewana hema destî ve her du du zalama hema bê stara bir û bire serê firîşinî êkê dî piştî hîngê min got kes nemaye ji jor ve tu bi xwedê sehkê ya 40 malê kirî bila can hat baye got bayê me tiştekê ser te hey hema ser şerî gir baye bes eyalê min bi xwedê xirat kire qey jî yanî eva biçîk ya tirsiyay sehma bo çi hema ez bi tirsiyam vêca ça eyal natirsit. Ketim êkî destet xwe bilind kirin gote min naçê bi naçê bi tu biçî bizivire min got dê çim mala birayê min e. Ez hatime jûr, wextê ez hatîm çingilê wî yê dest da da rîs, min xwe di birayê xwe wer kir, min got bextê Xwedê nebin, bextê Xwedê bes bila libasê xwe bikete ber xwe paşî bibit. Destê min girt û ez havêt meyê ve, gote min ev e emr e, bo meyê hatî, min got babo emr e, bila emr e, dê ê bextê Xwedê bes da libasê wî bikîne ber, naçê bit birayê min hosa nebin, bi vî şêweyî bextê Xwedê birayê min hosa nebin, em dê libasê wî kîne ber, em Xwedê înîn. Ez havêt meyê ve û bir. Ez dîv çim heta ser şerî ji min pîçek sawir kir rahêla min ez pê xas re ser kur û pê xas jin û hurmet du zala me rahêla min û heta binê firî ez çûyim revîm şinîka eve deh deqeke ez hatîme mal min telefona xwe ji havêt û ez pê xas û ser kul revîm. Mala Şivan kurê Seîd Berûşkî ye, êk ji pêşmergên dêrîn yên Êketiya Nîştîmaniya Kurdistanê ye û birazayê şehîdê seretayiyê Êketiya Nîştîmaniya Kurdistanê ye digel fermande Brahîm Ezû, sê birayên Mala Şivanî pêşmerge ne. Tîma Gelê Kurdistan bizavkirin ji bo zanyariyan li ser hokarên girtina Mala Şivanî. Lê hêzên êmnahiyê yên parêzgeha Duhokê peywendiya Tîma Gelê Kurdistan bersiv neda. Yekî dirindane bi ser malayê de girtîne û dergehê wî şikandiye û nav ciha de derê xistîn dûrê saet 8:20 deqîqe. Wek ku tu dibînî ji paşî sehkenê malayê çawa bê ser û ber kiriye, malayê teftîş kiriye, keresteyên wî yên bijîn mobayl û her tiştê ku elektronî birîne. Dîsa Yanî Mela Şivan keseke gelekê medenî ye û peyameke geleka nerm. Rast e rexnegir e bes rexneyeke geleka ya bijin akademî dîr ji hemî sifkatî û navzirandinê va rexnê digirîtin. Lê yanî pisyara min bû va eve yanî tu çi şêwe yanî eve şêwekê gelekê dirindane e. Tu bêyî nav kes û karê tû da li ber çavên zarokê tû bi rex hevjînayî ve yê girtî û qutan û êşan û lêdan yê birî. Yanî eleqel wereqekê firêke ew xwe dê hêtin çend cabayî firê kiriye yê çûy. Yanî tu vî şêwê wisa yê kirê tu piştî hingê jî piştî birî şinêkayê çûn yanî çûn mayne muxtarî ve were tu dê morê lê day ku me kesek bir. Yanî piştî o ev hemî bi serî înay. Ya ji vê hemiyê yanî bo min serencrakêştir ev e eger mela dize eve eve şêwazeke terorist bi dê wisa bi ser de girin. Mela Şivan Berûşkî li sala 1984 ê ji dayik bûye. Du hevjîn hene û babê şeş kiç û kureka ye. Karwan Sadiq Gelê Kurdistan, Duhok.